Xêr hatin zarokno. Em ê îro ji we re çîroka gur, bizin û heft karkê wê bibêjin. Ku hebû bizinek û heft karikên wê hebûn. Navê karikeka wê Şîno bû. Rojekê bizinê ji karikê xwe re got, Karikên min ê xweşik, ez ê herim zozana, bixwim pelê kizwana, şîr bixime guhana, werim û we bimêjînim. Lê hûn derî li tu kesekî venekin baş e? Karika got, Baş e dayê can. Bizina me ya şêrîn berê xwe da zozana, çêriya, pelê kizwana xwar da ku êvarê were malê. Lê berî ku here, gurek li kêleka mala wan li wan godarî dikir. Gur çû li derî xist da ku karik derî li gur vekin. Teq teq! Karikan got, Ew kî ye li ber derî? Gur dengê xwe kir weke yê dayika wan û got, Ez im, ez dayika we me. Ez çûme zozana, min xwariye pelê kizwana, min şîr xistiye guhana û hatime we bimêjînim. Karikan got, Na, na wele ev dengê dayika me nîne. Gur ji wê derê çû û fikirî. Roja din bizin dîsa ji karkê xwe re got, Karkên min î delal, ez ê herim zozana, bixwim pelê kizwana, şîr bixim guhana û werim we bimêjînim. Win derî li kesî venekin baş e. Karkan got, Baş e dayê, ser çavan. Çawa ku bizin çû zozana, Gur hate ber derî û derî xist. Karkan got, Ew kî ye li ber derî? Gur got, Ez im, dayika we me, ez çûme zozana, min xwariye pelê kizwana, şîr xistiye guhana, ez hatime ku we bimêjînim. Karkan got, Na, na wele em bawer nakin ku tu dayika me yî. Ka piyê xwe di ber derî de derxe, eke tu dayika me bî ew ê diyar be. Gur Piyê xwe boyax kiribû weke şiklê piyê bizinê dabûyê. Piyê xwe di ber derî de derxist, Karkan got, Baş e, dayika me hatiye û derî vekirin. Dema ku derî vekirin bala xwe danê ku gur e. Gur hema çû şeş karikan bi hev re xwar. Lê Şîno xwe di pişta derî de veşartibû. Dema ku Dayika wan ji zozana hat bala xwe dayê wî çi bûye, gur hatiye û hemû karikên wê xwariye. Bizin vir de çû wir de hat bala xwe dayê ku Şîno di pişta derî de xwe veşartiye. Şîno ra got, Kayê xwişk û birayê te? Şîno got, Dayê gur hat û wan xwar. Şîno û dayika xwe berê xwe dane nava daran, bala xwe danê ku gur li binê siya darê xwe dirêj kiriye û razaye. Bizin hema hêdîka çû, zikê gur qelaşt, şeş karikên xwe jê derxist, piştre gelek keviran xiste zikê gur û zikê wî carekî dinê dirût. Gurê me rabû, bala xwe dayê ku gelekî tî bûye. Hêdî hêdî ber bi devê çem ve çû, devê xwe dirêj kir da ku avê vexwe û giraniya keviran wî hêla kir nava ava çem. Bi vî awayî gur kete nava ava çem û bizinê me û heft karikê xwe jî bi bextewarî vegeriyan mala xwe. Çîroka me çû diyara, rihmel dê û bavê hazir û godara, ji xeynî mişkê qulê dîwara, bi xatirê we zarokno.